Xêr be bu vîdeoya kanî. Amigo. Dê mirov bêjî te fîlter wisa. Esmanê pîvazî wekî dikêlê te tu çî. Ne bes wêre ya hemiye ne ku wêre jî yê reş e. Seve ji ber hata vê welatî tiştekî cana gere. Vî tiştê vê vîdyoyê de çê bineke te Instagram follow nekir bîtin yanî tu çiş meselê nizanî. Tu her Instagram follow bike û te dest vîdyoyê bike. Vîdyo vê carê ez direk bû min çê bû ku ez vê vîdyoyê çêgem ser ku rojane min girtî X Kurdistanê bijît yanî ki cihêl bêjîn rojane cihêlekê çend çend tiştî mesref diketin di rojekê de û çi tiştî min girtî dikê vedixwit cigare dikêşît çi dixwit yanî tiştê wisa yanî tiştê normal ye ku ez zanim di Kurdistanê bara pitirî cigare dikêşin cihêl û Di enerjî drînka gelek vedixwin û nargîla min girtî bero pitir rojane to jî dizadî der vedixwin. Bi hizrek bo min çê bû min gotî seke me wêt follow min Instagramê de kirî. Eke te follow min Instagramê de nekir bît nûke tişê follow min Instagramê de bike çimku ev vekî testekê biçîk min ser story dayîna bixwarê min ewlika dana bû ka çend şewe cigara têşin ew jî tiştekî ecêb bû min bo ew follow min Instagramê de kirîn bara pitirî ew min girtî ew deng dayîn. Cigare nedikêşan ew jî tiştekî gelek baş bû yanî min bi xwe bawer nedikim min gotî tu dibêjî wesa bîtin ku bara pitir nekêşin welhasil ew tiştekî baş bû bes her gelek dikêşin yanî ew ê dikêşin ew ew jî gelek bûn wîca min gotê ew êk ya cigara bû û ya duwê jî min di storî dana bû tu rojê çend çend cigara dikêşî yanî bi kêmî bi kêmî ji hemiya kêmtir Ez ê tasarî bikim berî nûke me xira me bikin. Hemî hemiya kêmtir yani rojê pakîtekê dikêşin. Ca em gotî pakîte gelek rojê tu bikêşî yani pakîte zêde gelek ek nefer pakîte rojekê de pakîtekê bikêşîtin. Ew pakîte bûya enerjî dirêkayê wekî tayger û nizanim batrî û tiştê wisa wet enerjî yê quwetê. Evet rojane ku ew jî bara pitiriya gotê rojane bara pitiriya wa evet ez follow kirim Instagramê de vedixwin rojane û rojane êk qodîka ew diyê vedixwin ya quwetê ku ew jî xirab e rojane vexwe rastî serdilî gelek xirab e. Bara pitirî got bo vedixwin û bara pitirî got kêmî rojê êkê vedixwin û ya dijî xwarin ji derve bara pitiriya wan xwarin ji derve vedixwin rojê carekê. Ew jî ez bînim snapa da ew te niyasim yanî gelek xwarinê ji derve dixwin ew jî tişteke xirab e xwarineke ne ya sehî ye û bihayê bihaya û giranî ye û pareyî yanî her roj tu derve bixwî ev her sê tiştê giring bûn yanî barapitiriya weş cihela ew Kurdistanê va şûla dikin cigarê dikêşin enerjî dirî ku gele vedixwin metam yani tişteke normal e bes tu çi dibêjî eger tu vêrê jiya boy û te wek kiribo yanî te nefsî tiştî kiribo nike min bixwe Cigara ez nakişim cigara min têlayn. Enerjî dirîk ev isbu'ê du vedixwim bêje sê gelek gelek sêne. Û zadî ji derve jî rastî vê dimayîkê piştî temrîna min ê kêm kirî. Eg engizan ez gelek çima McDonald'sê. Bes min ê kêm kirî yani ez her roj naxwim ez wekî dî xwe neşim her roj bixwim jî rastî dilê min şî tê. Û wekî dî jî giranî ye eke tu her roj bixwî. Wê jî dê sekên eke tu va her sê tiştî te bikey dê çîn sekên ka rojane te dê ser te çendê rast dîtin li vêrê. Piştî hingî jî komêntê de binivîse ka tu rojane çend tişt para va tişta ve mesref dike ke tu yekî şiwo bî. Bica nûke dê çine dikanê va tişta kirîn ji bîr nekin kanalım subscribe ke û follow me her Instagramê de bike çimku di vîdeo tu berdewam bin ser gene tiştê dî her Instagramê de dipirsyar ken pêdivî harîkarî haya wêca ji bîr nekin her nû jî follow bikin û nûke te biçine dikanê va tişta bikirîn û sekenê ku rojana te ya ya va tişta dike vêre dê bes egenem cewê cemaet çimku tu zanî ez ê bêxîretim xîre neke roje ya ku hetav derve bêm vîdeoyê çekem ez êvarî hatim êvarî jî cewê ho saeta me hadi wile te em diçine vê dikanê û bo ew dî bo pitir tê gehiştin ez çima wa erda û erdê dikanê min girtî ji xirab min girtî normal yanî ne wê di giran Weke ev dikane li Nerwîç hemiyê yanî dikaneke geleka meşhûr e û ku dibêjin hemî bajêra jî ev dikana lê û sirhêt wa jî hemî seerêt wa jî ez ez xelet dikim hemî hindiyê kin yani tiştê wa nîne ev vê dikanê girantir yê dî erzantir nizanim çi hêve hove. Yekê dê vê re çin energy drinkekê kirîn û cigara kirîn. Piştîngî diçin met'ama binî McDonald's e ku hûn zanin McDonald's dinyayê hemî ya meşhûr e ku zodê wê tiştê wê erzan e gelek yanî vî nûke nervî ji bar nekem tiştek dikane kebîş McDonald's erzantir zanî met'amek wîca diçine vê re piştîngî diçine McDonald's pişmer wê re û diçine mal sekenê ku dê çend kebît gel min dobe. Neş me jestin e dikan ez du cara tune ez Kuyu pişeke bîra ji bajara ben ji em şerbetê got kî vene. Sakin. Kar kî da ne Enerji drinkê ji baba nizanim. Çku ev dikane ji vîza xwe bajara me bîra nafî. Ha. Şuraya kadar maşallah. Sinema Abi. Şu enerji bazı oğlum evet az var. Ha? Mis gibi. Bro me ev pakîteyîna rastî em şerm kir sabir kim serê çevetê bê ka pakîteyeke wela ser mîna mara xwe jî digerîna. Min mal biroyîna ez bim gelekî çwer mar bilûwa dikê mar bilû mar birû mar birûwa dikêşin. Îca min wêrê îna min nesabir kir ku ber xwestî bînim bes min wera xwe îna çina mal hesab kin ku dê çend kevî. Malbro û enerjiyek nûke çend zadînî ku di çend kevin. Di vêrê bin. Nizanim de video çawa bît û di hejê ken hejê naken bes ya muhîm hizra min bû min kire video îsa gênê ku di 40 meselê hitin û belkî hindekî şwê jî hizra xwe bikin her roj zadî met'ama nexwin her çende belkî wêrê erzantir jî bîtin bes porê wêrê bi zehmettir e min girtî vêre yê girantir e porê vêre min girtî pitir e ve tiştê giran e bes her yanî Tiştê nerî ji xwe gelekî giran e. Ev dewlet dewrûbera hemî dizanin vêreka çawa ye û yekcar cigare cigare li vêrê yanî ez nizanim çendê kiro rastî bîra min nayê bes 135 kron 135 kron paşsekên bide bine çend yanî dî fizirim ez 135 dibine 100 bine çend 100 çend 10 dolar bine teqrîben 900 kron Yani dibêjî 15 15 heta 16 dolara pakîtek. 16 dolar yani dibîte çend Kurdistanê ez wê jê dizanim ez dibîte me girtî tu pakîtekê teqrîben 18 hezar dikirî ek pakîte an 20 hezar ek pakîte pakîteka normal jî yani ne pakîte ew cigarê tek dibêjin yê digiran et xweş tiştekê ecêb e vica rojane tu li vêrê boy te ev tişte hemî kir basekê dê çi bi serê te ye. Ha yo eva xete te bûm bû êk vîdyo ez hin texîr bûm vîrê. Nûke ez mal ba min zat xar ba. Oh xwedî çû. Baş e babo çû diyacim hoş me bû. Her tişteke basît min talab kir û eger eger min girtî ku ez korzanî hişan bûm Big Mac û çend cheeseburgerê dît gel îna bû tu çend texîr bî. Tapan McDonald's korzan gel hej vê dike. Çend car ez tême vêrê ez Big Macek an zodî kirim ez dikem ez nabû bu fire dikem ez dilî biçîtê. Wa pino jî dît pino jî welê diyet min ev tenê. Çi korzan Ha xwezî tu li vêrê bû ha. Ci jûr ve. Têr Big Mac xwar bû. A few moments later. Wisa. Qisîr afı yani ez cezadê xwe poj diçim vîdeo çekim. Hekû bînin çîz double cheeseke û hindek chili cheese yani zodekî ki hemî nobîte Nîv kîlo. Yani divê ev zoda gel ev çend kilîniz gel bûn. Enerjî direkt û pakîta cigara. Ev her sêke ew tiştin ew ku gelek şa rojane kirin û vedixwin û dixwin û dikêşin. Ti çîn sekenê ez ê vexwim heta bigihim hemal. Çîn sekenê ku heqê va çend derket pêk ve û dê serve çend hesê bîteke tu li vêrê boyî her roj te hû kiribaya. Û dev jî piştî hindek li reklama vê reklama vê nîne li vêrê yanî neferekî adî reklamê biketin ji piştî hindek li Swîd. Ev jî reklama energy drink ke her şerîke haş me reklama energy drinkê bikin. Ev baba min kirî gelek xweş energy drink ez bim got ez bê sêwa datxum. İşte ez min nekirî neçer û ev cigara nakişim ez nizam dê çi likim. Ji çi sekene hesabê ka çend ketin. Heta hesabê te nekirî ka vêre çend kevin wê min ewîlî kirî. Em dê kene pare Iraqê ka çend kevin. Wekî we dîtî li zat hemî 87 kuron ketin. 87 kuron dine takriben 15,000 lira. Ew ku bêjim 15,000 bes bu lefekê û hinde çilî çizê biçîk. Û çîne ya dî ya energy drink 21 21 korona notuna yani 22 korona 22 koron dine 3787 koron yani bije 3500 Iraqî û cigare 135 135 dine 23240 ji 23000 ربعek. Her duk pek ve cigara gel enerji bine 158 kron. 158 kron. 158 kron gel zot 87. 87 kopkirinê 157 bîte 245 kron. Yani tabi çi debîte 245 kron bine 42,000. 42,000 dinarê Iraqî. Yani eger yani eger tu ikiş xwe biyet min psiyar kirîn yani tu enerji drinkekê vedixwî yek pakêta cigarê dikêşî û zadî carekê bi tenê derve bixwe tiştekî erzan tiştê basît cigare zadeke erzan û enerji drink 42,000 tu vê re bixwî. Yani 42,000 gelek. 42,000 dinarê we. Ji hezar xwe bikin berî tiştê bikirin û vêrê tiştê vêrê gelek giranê yek car cigare ca di vê vîdeoyê min ji bo hindê çêkir bi ku tu zanî ku dê vêre çend kevin eger tiştekî basît ba tu çî zadî bixwî tu çî cilka bikirî du sê careka cilka bikirî du sê careka biçe dikanê yani zizir bike dê çend kevin. Wê ceve vîdeoyeka biçîk bû ser hindê ku bes va tiştê basît hinde dikevin heke we vêtin jî înşên binî çêkin ka vîdeo bêt çawa çêkem ku ew çim cilka bikirim sekene cilik çend dikevin an parê rojekê wê zadî ku dê çend kevin çimku vîdeo bêt wasane. Wê binî comment ken û ji bînekî kanalê subscribe ken û commenta xwe ser vîdeo bidin ka vîdeo bê çawa bî tu ser çi çêken ji bînekî kanalê subscribe ken. Bye. Amigo. This.